لانقره پیودار HDP ابرو گونای کنفرانس روجماوانی دار دخم به بسکی جوابس. و darbe ki li demokrasiye bakın le hamle ki siyasi bu ev hedef iradeye gelle Kürt o kada sivil bu me gotu bu ev eriş şa siyasi netene hember gelle Kürt'e ev eriş li tamamı Türkiye'ye hatiye kırın vakta ku me ev got mukabın nekasan ev gotilenme rexnekir gotilenme şaş şirove kirin le îro mixabin dîsa em maftar derketin binerin piştî şaraderiyan me êrişê şaraderiyan din hatin kirin müdaxale biryarê wan hatin kirin du re jî ji bo qayyum avêtina sersazî û dezgehên civaka sivîl zagon derxistin êdî kengê ve bixwazin dikarin saziyên civak re jî qayyumên bavêjin û îradeyê wan jî gesp bikin. Êdî qayyum êdî di qayyum şandin li ser zanîngehan jî ciyên ku pêwîst e ku azad û xweser be bi xebatên xwe wekî azad û xweser bikarbîne lê dixwazin li ser wan de qayyum bi îradeyê wan jî bi qayyuman gesp bikin deriyên zanîngehan tê kelepçekirin li ez bawerim ku raya giştî bir nekiriye dema qayyum avêtin li ser şarederiyên me jî deriyên şarederiyên me jî hatin zincir kirin û wekî kelepçekirin êdî pergala qayyum li tamamê Türkiye belavû êdî destpêk şarederiyan me bû û niha jî dixwazin ew pergal bikin sabît û domdar lê pergala qayyumtî îro êdî bûye amûrekî rêvebirine her qayyumek Erdoğan'ekî küçük e her qayyum Erdoğan temsildike lê nederenge em dikarin li dijî vê faşîzmê ji dû xortir li ber xwe bidin divê em îro li hemberê vê pergalê derdikevin ku di êdî sibê dereng nemîne em dizanin bi tekkoşîn bi berxwedan wê qayyumên AKP têk biçin. Faşîzma ku li îro li Tirkiye tê belavkirin bi tecrîtê grava İmraliyê giredayîne. îro AKP û MHP ji bo İmraliyê hemû qanûnên xwe bin pê dike qanûnên navnetêvî nas nake. Dixwazin Tirkiye bikin grava İmraliyê êdî tecrüt bûye şêwazekî rêvebirina AKP û MHP. AKP polîtikeyên xwe li ser tecrîtê ava dike û temamê Tirkiye re belav dike. Piştî İmraliyê tecrîdî îro li ser hemû girtikeyên jî tê meşandin û muxabin îro gelek zindanan jî hember vê tecrîtêk bertekekî mezin heye. Bi sedan girtî 43 rojin li hember tecrîtê li greve birçîbûnê dêre. Tecrît êrişekî li dijî mafê jiyanê sucekî li dijî nirxên mirovatiye ji ber vê jî bêhukukî û bêadaletiye. Ez carekî din li wir bangewaziyek dikim. Tecrîtê li ser grava İmralî li ser Birêz Öcalan rakin daxwazin girtiyên siyasî kabul bikin û vegerin ser rêya heq û adalet. Ji bo hatina ve jî zor spas daxuyanî qediya ger pirsûne be em daxuyanî qedînin. بەشێک ji konferansa rojemavaniya Ebro Gunayî peyvdara HDP Ankara da. Hevkarên